Serokê Amerîkî ragihande ku destkişandina şanderê Amerîkî yê taybet ji bo hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞê biryareke bêsedem e û eşkere kir ku eger serokekî din biryara vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê daba, wê hemî xelkê pesnê wî daban. Serokê Amerîkî Donald Trump piştî destkişandina Brett McGurk ji karê xwe li ser Twittera xwe nivîsand, Ez McGurk wekû kes nas nakim, ji ber ku serokê berê yê Amerîka Barack Obama ew destnîşan kiribû ji bo wê postê. Trump herwiha diyar kir ku karê McGurk wê di sibata bê de bi dawî hatiba, lê wî niha dev ji kar berda. Gelo ev ne tiştekî balkêş e? Û ragihandinê jî ev babeta bêqîmet gelekî mezin kir. Dest kişandina Brett McGurk ji kar tê piştî biryara Serokê Amerîka bi kişandina hêzên xwe ji Sûriyê, herwiha piştî biryara destkişandina Wezîrê Bergiriyê yê Amerîka James Mattis ji kar, ku bi vê yekê hejmara berpirsên ku dev ji kar berdan piştî hatina Trump gihişte 22 berpirsan. Derbarê vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê Trump li ser Twittera xwe nivîsand ku eger serokekî din biryara vekişandina hêzên Amerîkî daba, wê bûba palawanekî bi cemawer li Amerîka. Lê ragihandina xerab êrîşî wî dike, ji ber ku wî biryara vekişandinê daye, tevî ku wan DAIŞ ji nav birin li Sûriyê. Roja çarşemba borî, Serokê Amerîka Donald Trump biryara vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê da, piştî ku karîbûn DAIŞ ji nav bibin, li gorî gotinên berpirsên Amerîkî. Lê Serokê Amerîkî dema vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê destnîşan nekir.